Şemalekê ronî nadim qesrê te. Li pêşiya te ala spî min hilda. Gelek min xwe girtî li ser beravê. Ketim çavê xwe vekir li binavê. Piştî vê tîra xwe bestîra bavê. Ji ber tîra te avêtî li dil da. Piştî vê tîra xwe bestîra bavê. Ji ber tîra te avêtî li dil da. Xwedê zane ji bo te evîndarim. Di dil jane û nema bê te ez karim. Te agir bî ji bo te her ez darim. Bi şewtîne û bi min çavê xwe kilde. Te agir bî ji bo te her ez darim. Bi şewtîne û bi min çavê xwe kilde. Bivim nevê mezketime destê te. Hebim mame jar û mestê te. Şemalekim ronî nadim qet bê te. Li pêşiya te ala spî me hilda. Wey deng û hestê te sax be Îmad. Gelek spas. Gelê guhdarvan û temaşevanên hêja dîsa bi bernameyekî nuh bernama Xemla Hunerê. Ji xwe îro mêvanek qedirbilind ji bajarê Qamişloyê ji malbatek navdar jêr dibêjin malbata Darî. Hunermendê me mêvanê me îro Îmad Darî yê. Dîsa em bi xêrhatina wî dikin. Îmad hûn çawa in hûn baş in? Spas elhemdulillah em baş in. Rewşa we baş e. Tenduristiya te ez bawer im berî demekê tu ne rehet bû ana? Belê wela ana yanî wek dibêjin baş yanî ji berê çêtir bûyî hinkî. Derbas bûyî bi Rabbî. Spas. Îmad hebikî dikare xwe bide naskirin ji bo milet hema kurt û cewher. Îmad ji ku derê çawa dest bi hunerê kirî heta gihîştî vê astê û di vê xelekê dijî heta tu gihîştî vê xelekê. Belê. Ez bi xwe li bajarê Amûdê ji dayik bûm. Belê. Sala 1980 de. Di saliya me de malbat bar kirin Qamişlo, em li Qamişlo man. Piştî wê ez di sala not û niha de me dest bi hunerê kir. Gava me çawa dest pê kir di di konsertên ûlo taybet çêdibûn, dawetin çêdibûn me jî yanî wek dibêjin me me beşek jê me yanî em beşdarî wê dibûn. Belê. Di sala 2002 de na biborî di sala du hezarî de kasetek derket me kasetek belav kir lê gelkî belav nebû di wê demê de bi rastî me kaset Dîlana Şêxanî bû wî çaxî lê yekemîn kaseta ku belav bû di 2002 de. Di dua de bû rast belê. Kaset wekî Ava Firat, tu hingî vê ser ziman av her du stran ji xwe di wê kasetê de bûn. Belê. Di sala di du û çara, 2004 de kaseta Erdo Ezman jî me berhev kir, me bela kir. Piştî wêna ez demekê me wek dibêjin min nema yanî me nema albom dagirtin. Me tomar nekir heta sala 2004. 2004 îca êdî min dest bi albomên dîlanê kirin ê gelêrî û ê folklorî û yanî bêtir me me. Min guh da beşê folklorî û di rengê Şêxanî û Dîlana bêtir. Belê. Ji xwe heta ana jî lê di nav re me yanî gelek stranên stranê ê wek dibêjin semaiyat me çêkirin di nav re yek jê ev strana ku ala me ana me got ala spî ji bîr bike stranin me çêkirin stran ser yekitiyê me çêkirin yanî di nav re nêzî çar sê çar strana ez bawer im Belê. Me tomar kirin. Ji xwe dema ana jî heta ana jî em berdewam in. Nêzîk jî wê rengekî wek dibêjin sê stran folklor in me tomar kirine ew ê jî bên belavkirin. İnşallah. Ji xwe va îro jî va mêvanê bernama we ne. Heyran gelekî spas. Gelek spas ji te re. Îmad ji xwe bername hunerî em dest bi stranekê de bikin dîsa em ê vegerin mijarê nîqaşî. Belê. Te çi hazir kirî? Em stranekê mêbêjin. Strana ji bajar derketim. Belê. Da ser rê Kareş. Stranek ew jî gelekî kêfa milet ji vê stranê re hat vê taliyê. Tamam. Belê. Ji bajar derketim da ser rêka reş Min berê xwe dayê gundê şîn û xweş Qurbana çavên te şûfêr zû bimeş Gavê lez tu min bavêjê gundê me Qurbana çavên te şûfêr zû bimeş Gavê lez tu min bavêjê gundê me Hele heval wer wer gundê me Guhdar bike li nûra şêvanê me Keça gundê bi ser giran û ezîz e Ne wekî keçê dibi dila dêlîz e. Serê sibê xecê diçê seravê Gulîstanê li min dikê silavê Narê cil şûştine radixil bir tavê Dûmana tenûrê diçê ezmana Hele heval wer wer gundê me Guhdar bike li billûra şevanê me Keça gundê bi ser giran û ezîz e Ne wekî keçê di bi dila dêlîz e. Serê sibê xecê diçê ser avê Gulîstanê li min dikî silavê Narê cil şûştine radixê li ber tavê Dûmana tenûrê diçê ezmana Hele heval wer wer gundê me Guhdar bike li bil nûra şêvanê me Keça gundê bi ser giran û ezîz e Ne wekî keçê dibi dila dêlîz e. Wey deng û hestê te sax be Îmad. Gelek spas. Gelekî xweş ev stran. Sax be, spas. Te ev stra kengî berhemê wê na? Ev di 2004 a di me berhev kir. Yanî gotin û awaz? Na awaz ne ê min e. Awaz tu karibê ji folklor yanî. Folklor e. Wilo me ji deverna guhdar kir. Belê. Lê gotin ê min e. Baş. Saet xweş Îmad. Îmad berhemê te çiqas e nihe? Yanî. Wek albom Te dît te behsa sê albom in sê çar in efwan çar in di do jê ê dîlanan in Belê. û di do jî ê semaiyat in yanî. Yanî hem gotin û awaz giştî tu dinivisînî û tu Na tu awaz dikî ya na? Di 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 kasêta di alboma eva ku me behs kir ya Erd û Ezman ew ji xwe Hinek stran yanî piranî ê wê ê mamoste Îmad Hemdî bûn, ew jî helbestvanek ji bajarê Qamişloyê Slavê Mejêr e. Silav û rêz, belê. Ew jî gelek stran ê wî bûn bi piranî yanî wek dibêjin lê hinek jê ê min bûn. Ji xwe wekî din yanî heta ana ke gotin ji ê wî pê ve mê kesî negotine bi rastî. Ne. Illa heger stran in yanî meselen stran bi temametî gotin û awazê hinka bin. Wek di di heman albomê de strana ew rojên pir xweş min da telêcanê ew ana yê Me ji mamoste Salar Birkevirî bihîstibû. Silav û rêzê me jê re. Silav û rêzê me jê re û ji bajarê Dirbêsiyê. Belê. Yana wekî din piranî ê min in. Yanî gotin ê min in, awaz ê min in. Belê. Te çi hazir kirî Îmad? Ê wela me gelek hazir kirine. Em ê ana. Me got hunerî. Em Belê. Miletê li li strana yanî him temaşevan jî û Belê, rast. guhdarvan jî Em ê ê got li strana guhdar bikin. Strana, Tamam. em ê strana erd û ezman niha diyarî we bikin. Ew gotin û awazê min in. Belê. Kerem kir. Kerem kir. Hazir in ekîpa muzîk? Tamam. Erd û azman bigihêjin hev, ji nava stêrkan baran bikev, serê sibê roj bê bi şev, wê çax ez ê ji te bigerim. Erd û azman bigihêjin hev, ji nava stêrkan baran bikev. Serê sibê roj bê bi şev wê çax ez ê ji te bigerim wê çax ez ê ji te bigerim Xwê wek hingiv şîrîn bibe dara şewitî ji nû şîn bibe Xwê wek hingiv şîrîn bibe Dara şewitî ji nû şîn bibe, kevrê çola zêrîn bibe, wê çax ez ê ji te bigerim, wê çax ez ê ji te bigerim. Kengî çiya bêne xwarê ava deryan bibe harî Goştê laşên bikin parî wê çax ez ê ji te bigerim Kengî çiya bêne xwarê ava deryan bibe harî Goştê laşên bikin parî wê çax ez ê ji te bigerim Wê çax ez ê ji te bigerim Zuha bibin çem û rûbar Ax bi peyve bi pev û zar Zuha bibin çem û rûbar Ax bi peyve bi pev û zar Havînê de berfek bibar Wê çax ez ê ji te bigerim Wê çax ez ê ji te bigerim. Em Îmad Tehre bi deng û hestê te sax û bî. Stranek gelekî xweş û balkêş jî ya. Yanî mejiyê mere jî dadigire dizanî. Îmad ez bawer im tu endamê Yekîtiya Hunermenda yî jî. Belê. Ne wilo yanî tu endam tu dikare hebkî behsa karê Yekîtiya Hunermenda yanî hûn û hunermendê ku hûn digihên gel hev hûn çawa bi hevdor kar dikin hûn çawa digihên hev çawa projeyên we hebin. Bi rastî Yekîtiya Hunermenda wek ku tu jî zane mamoste yanî karê wan karekî bi rastî ez yanî xweş dinirxînim karekî xweş e. Belê. Hem wek sazîkê ku hunermend bi tevayî dibin siya wê dibên civandin wek çawa bêjim meselen em bêjin rêbazek hebe nîzamek hebe yanî Belê. yek pê teqeyûd dikî yanî baş e tiştekî mero dicivîne. Hem gelek cara yekîtî bi konserta ra dibe ke di warê ragihandinê jî ew jî sûdê hunermend jê werdigirin. Tiştî baş e. Yanî hem karekî bi organîzeyî wek dibêjin. Em dixwazin yanî bêtir jî bi pêş keve, em dixwazin bêtir kar bêtir ji wilo yanî pêşketîtir bijî lê li gor derfetê ku hene jî li gor tiştê ku hene ji xwe gelek silavê me jê re hene mamoste Elî. Silav û rêz. Ew jî keda wî bi rastî yanî diweste ew jî karekî barê wî jî giran e bi rastî. Ew jî tiştê ku em dixwazin bêjin yanî Yekîtiya Hunermenda wek sîwanekî ye tiştekî balkêş e ku însan yanî karekî bike îro û sazîk wî taybet pê hebe. Belê. Xweş e. Fe em jî dibêjin yanî no bêtir xwedî derketina li hunermenda. Belê. Bêtir hem yanî piştgiriya hunermend. Belê. Ji xwe texsîriyê nakin ew û bes lê wek dibêjin tiştin hene yanî mero hîn dixwaze bêtir yanî ana gelek tişt hene mero dikare bide. Me gotî gelek carî jî em dibêjin. Yanî berhemê me hene, stranê me pir hene lê derfetê tomarkirinê tune ne. Em dixwazin hinekî wilo saziyên me, deverên me, desteyên me hinekî alîkariyê bikin bi hunermend re yanî hema karibe wek dibê strana xwe tomar bike. Bi rengekî xweş, bi rengekî profesyonel, bi rengekî bê wek dibêjin bê kêmasî yanî. Belê yanî tiştin xweş in yanî karê wan jî bi rastî karekî xweş e. Yanî ew ez bawer im ew hedîqa Dirimlan jî te tu beşdar bûyê yanî. Ez beşdar dibim her sal jî em beşdar dibin. Ew ji xwe li bajarê Qamişlo ew Yekîtiya Hunermenda pê re dibe. Belê. Ew jî hem ji hunermenda re ne tiştekî gelekî baş e. Yanî dirin pêşberî cumhûrê xwe, pêşberî cemawerê xwe xelk hunermend dibînin, hunermend bêtir wek dibêjin di nav gel de beşdar dibe, di nav gel de Yanî danûstandina bi milet re mamoste danî tu bi xwe zanî yanî. Danûstandina bi milet re bêtir moral dide hunermend. Bêtir mero pêş dixe, bêtir mero belkî yek te binerxîne jî, belkî yek ji te bê meselen rexne jî bike yanî bê wela filan hunermend wilo yî wilo yî dengî wilo yî lê ew tişta ji te re îcad dibe bêtir tiştekî ku mero pêş. Mero ser xwe bisekine belê. Te çi hazir kiriye Îmad? Em Nizanim ê li me temaşe dikin çawa dengê Îmad her kes okê dida ha. Tamam te çi hazir kiriye? Em stranekê bêjin strana Tîrê Çava. Ew min got ji xwe ew ev ji gotinê mamoste Îmad Hemdî ne me berî ana me behsa yê kir silav û rêzê me jê re. Tîrê çavan e weşîn, min nekujin û sosinem, dengê dil manayê te, bandikîne dijminim, bandikî rewşa gula, derd û êşa me dila, bû demek bêvî kula. Her bi son dez naçinim û demek bêvî kula, her bi son dez naçinim. Geş bike dilkê nexweş Da ji nû bigire xunav Qet nema digirim xwez Te birîn kir kef û av Bêje ta kengî girî Wez di nav vî agirî Ê tima te berberî Ya dilê min lavelav Ê tima te berberî Ya dilê min lavelav. Kamê digo her du dil bûne yek berbayê gur ev riya tarî ji nû ta serî me bi hev re bir lê erê hêviya ji dev li me wek xewna bi şev ku bi cî bê dûr e ev. Ta bibînin çû emir ku bi cîbê dûr ev. Ta bibînin çû emir. Xwey te her hebe Îmad te her hebe deng û hestê te sax bi Rebî. Ev jî stranekî pir xweş e. Îmad em vegerin ji xwe ez bawerim te sala 2000 a wana wego te albom te dagir û 2002 jî ez bawerim te dagirt. Di wê demê te derdiket daweta ya na? Di wê demê di destpêk bû. Ez wek dibêjim me destpêk bû yanî me bi rastî Ewila wê na me me piranî yanî wek min got me guh dida stranê guhdarkirinê. Belê. Piştî wê me dît ino yanî li welatê me meselen herêma me bi taybet. Belê. Hunermend gi ne di riya daweta re bi nikare xwe bide nasîn yanî dawet wek ragihandin kê bû ji ji hunermend re di wê demê de. Heta roja îro hem em bêjin yanî hem Şahî û dawet cihê dahatê ne peydakirina jiyanê ne yanî yek neçar dimîne here daweta yanî. Belê. Ew bes ê min ez ne yanî bi rastî ne mesela ez tenê neçar bimînim hem daweta kêfa min ji şahiyê re tê. Belê. Kêfa min ji ji dan û stendina milet re tê min rû di nav milet de herû bê bi rastî kêfa min ji gelekî ji wek bi erebî dibê îxtîlatê re tê yanî. Belê. Îmad ji xwe yanî di wê demê de dema ku tu derdiket daweta ji xwe ana jî dawet hene. Belê. Yanî ferq û cudahî dikare hebkî binirxînî ji milet re. Yanî ferq û yanî di wê Yanî ji aliyê hunermend de wele ji aliyê Ji aliyê hunerî de, di aliyê civakî de, di her alî de yanî em bêjin. Mamoste ji aliyê civakî de ji xwe guhertin gelekî jî çêbûye. Belê. Nizanim ji rewşê yê, ji wek dibê wek bi Yanî ji kî alî guhertin çêbûye? Ji dexta nefsî yê guhertin çêbûye ew coşa berê nema. Berê dawet gelekî yanî tu çû dawetê tu zanîbû dawet e, kêf e, şahî ye. Ana tu dire belkî hinekî meselen dîlanê bikin hinekî kêfê dikin lê ne ew Wilo ne ew coşa berê, ne ew Ne bi wê eşqê. Wê eşqa berê. Belê. Yanî dibi dema ku ku dibi wextê ku yek şêraniya xwe bide ya berî wextê xelata tu nere ê ku didi ji ji salê derdikeve kes namîne kêm dimînin tenê xizm û mirovê bûk û zave tenê dimînin. Belê. Dibi dema xelatê ji xwe Piştî xelatê ew jî yek li ba namînin dimînin hindik yanî. Rast. Fe ev piçkî berê newlo bû berê diman meselen piranî heval, dost diman heta dawiya dawetê. Ev yek. Yek a din rengê hunerî di dawetê de hatî guhertin. Berê Mesele destpêka wê me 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 dîlana Hûrizîlê dixist, piştî wê na Şêxanî bû, piştî wê dîlana Kurmancî bû, bi dû di yeka Şêxanî dibû. Ana min çanda xwe derdikevin yani. Ana nema. Î seqafeta xwe nî kurdewarî em derdikevin. Ji derveyî wilo jî. Belê. Yanî kêm bûn. Yanî mesela şahî berê me bigota li ser hev yanî ti ti bê bê navber. Bê navber bû rast. Navber belkî hebû di dema diçûn meselen wek dibêjin diyafê ba şêraniyê ba. Belê. Di wir de hebû yana wekî di ê ana meselen ewila bûk û zave derbas bûn em tişkî nabêjin. Kes nema tişkî dibêje. Giş stranê playback datînin ser stranên hazir in ê tomarkirî ne. Heta yanî piştî ku bûk û zave derbas bûn û giyan cihê xwe neh mirov stranekê dibêje û dest bi dîlaneke şêxanî dikin nêzîkî nîv saet. Yanî gelek guhertin. Dawet ana hemû li ser hev belkî hunermend sê saet û nîvan nastirêjî. Sê Ji aliyê hunerî, ji aliyê hunermenda. Ji aliyê hunermenda. Hunermenda jî. Belê. Ê tu zane mamoste Danîş ji aliyê hunermend tiştê ku tê xwestin. Belê. Ew jî ji dil û can bi. Kêfa milet ji çi re tê? Meselen tu di nav milet îro tu tu bide xuyakirin ki tu di nav wî de yî. Belê. Tu here ba wî na tu silavkê li vî bike, tu navê vî na ban ke, tu silavekî ji vîr bişîne. Kêfa milet wilo tê ji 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 wek dibên yanî tewadu'ê rî yanî. Belê. Yek a di dua jî hunermend te berî ana gotinek xweş got. Ê ku ji cilê xwe û ji tabi'ê xwe derkeve, nema yanî reng û te'm di di wê hunerê de namîne. Belê. Ana tiştê hatî guhertin gelek dibê em ne pêre ne lê êm ez ne dijî wê me. Ana meselen piranî stranê me yê Şêxanî niha heme bûne ê dîlana kurmancî berê. Rast. Piranî wilo bûne yanî. Berê stranê Şêxanî cuda bûn. Te zanî bo jî. Ana meselen em gelek strana em dibêjin mesela stranê me folklorî navdar in yanî wek meselen konê bavê mezin e Leyl ku Leylanê tu bêjî strana Siltanê tu bê gelek stran gelek yanî bi piranî stranên kurmancî bûn. Dîlana kurmancî bûn lê ana îca kirinî şêxanî û ritim guhertine û Ritim jî di aliyê xerbî de dire. Eh bêtir. Bêtir. Mix û ma mix û tiştê wilo bêtir ketî nav milet bi rastî yanî guhertinek gelkî jî mezin çêbû yanî. Temam e. Ferq ketî navbera ana û berê dî yanî. Katê em tu çi bêjî ana? Ez ana strana ji bîr bike ez ê bêjim. Ew jî ji gotin û awazê min in. Ji xwe tomarkirin li Elmanya çêbû. Silavên min jê re gelekî mamoste Mîlad Omerî. Silav û rêzên min jê re. Belê. Ew jî maestrokî hêjayî û navgiran e. Ez silavê xwe jê re rê dikim. Baş. Ev stran jî ez diyarî hemû kesê ku jê hez dike. Heyra. Hazir in ekîb? Tamam. Belê. Ji bîr bike tu kar bî min ji bîr bike Min ji dil derxe wagrê xwe li min gur bike Ji bîr bike tu kar bî min ji bîr bike Min ji dil derxe wagrê xwe li min gur bike. Êdî desta ji min bişo hew vedigerim Heta tu karibî xwe ji min dûr bike Êdî desta ji min bişo veger nema Heta tu karibî xwe ji min dûr bike. Ji bîr bike wê derba xwe yê xedar. Ji bîr bike wê sonda me bi hev re xwar. Ji bîr bike wê derba xwe yê xedar. Ji bîr bike wê sonda me bi hev re xwar. Ji bîr bike. Pora te spî kir bi car. Pişta xwe bi min de û nema min nas bike. Ji bîr bike pora te spî kir bi car. Pişta xwe bi min de û nema min nas bike. Wey deng û hestê te sax be Îmad. Gelek spas. Ya û rihê te xweş û dengê te xweş tu dizanî? Spas. He heyran. Gelek spas. Îmad dizanî ka ana em bên ser rojeva Rojava. Yanî di xebatê çandê de tu çawa dibîni? Di xebatê hunerê de yanî di vê şoreşê de. Ê wallah ez çawa ji bêjim mamoste yanî xebata hunerî ti wek dibêjin yanî huner gava mero bê huner pêşketinik mezin e ji civakê re ku tişkî hunermend bike bi erkê xwe rabe. Belê. Îro ro meselen Her tişt bi hacetî hunerê. Belkî ana meselen ez ez karibim êşa xwe, êşa milet, êşa deverê ez di riya stranekê re gişî bicivînim, di riya stranekê yanî yanî dema wê ne zêdî 5 deqa be, lê wê hemû tiştî bide xuyakirin dibi namak mezin. Gerek hunermend bi vî erkî re bin û yek jê ez xwe rexne dikim yanî ez ji xwe di dest pê bikim. Gerek merov vê awayî wek dibêjin yanî yanî li ser miletê xwe, li ser kes û karê ku li dora mero, li ser vê jiyana ku bi bi nexweşî derbas dibe, ser vê xerîbiya ku gelek xerîb bûne, li ser şervanê me ku ku yanî bi xwînê me diparêzin. Yanî mero gerek kesî mero ji bîra neke bi rastî. Huner gerek bibe wek dibê mirêkek Ji ji hemû tiştê ji ta yanî tiştê ku ji milet be gerek bibe alîkar jê re bi dengê xwe, bi stranê xwe, bi hestê xwe karibe bide ziman. Lê mixabin yanî nizanim her belkî her insanek ku bi tişkî daketibe. Yanî ana roj roj em bêjin li ser Rojava gelek êrîş hene. Rast. Û gelek jî dixwazin yanî vî miletê li vê derê ê ku li ser Xaka xwe mayî. Xaka xwe mayî em bêjin yan jî em bêjin wek ku dibêjin parastina çand û urf û edatê xwe mane. Belê. Dixwazin tune bikin ne wilo yanî Belê. ew ew me ew mebesta dijminî yanî. Ê ev ev Helwest tiştekî biryar jî dayî yan meselen êrîş li ser Rojava li ser her çar perçeyê Tişkî li ber Kurdistan çavayî belê. yanî tişkî li ber Yanî wek çavayî. hunermend di rola xwe gerek çawa bilîze? Ne min got yanî hunermend gerek a dilê milet derxe. Bi îtîbar eno mero di nav milet de yî, mero zanibê milet çi dixwaze. Belê. Helbet bide xuyakirin eno mero hemî yek be, yekgirtî be. Mero li dijî van tişta re be bi dengekî bi dengekî zelal yanî. Belê. Yanî yekî ku karibe Bi erkê xwe re bi ne tenê şer bi tivingê û tank û topayê na. Yanî bi hunera xwe Bi hunera xwe jî mero kare gelek tişta bersivê bidê yanî. Belê. Yanî stranên hene bawer bik ew strana na meselen dema ku tê gotin leşkerê gid şer di kesê ku şer dike jî moralî bilind dibe. Ti stranekê diyarî wî bike stranek wilo û meselen tiştekî xweş be. Wek te got jî îca mero vegere ser aliyê ino rewşa deverê. Gerek mero bide xuyakirin. Mesela em ser xaka xwe ne, em şerê kesî naxwazin. Destê biratiyê tim dirêjkirî ye ji aliyê me ve. Em naxwazin kesî biêşînin, em naxwazin. Yanî gerek tiştên wilo mero bêje bi rastî û hinekî hunermend kêmasî di vir de ez xwe rexne dikim di destpêkê de û hunermend gelek jî hene yanî Di vî awayî de piçikî kêmasî heye bi rastî. Belê. Îmad ji xwe em bername ber bi dawî dire. Erê. Dikare wek banga te ji bo milet, daxwazên te, tu çi dixwazi bêje? Banga min ji bo milet di destpêkê de ez bêjim Xwedî li hunermendê xwe derkevin, piştgiriya hunermendê xwe bikin. Da dema ku hûn strana dixwazin, hûn dixwazin hunermend bi pêş keve, hûn jî piştgiriya me re bikin. Îro ji xwe tu dizane toreyên civakî çêbûne, sosyal medya çêbûye. Belê. Yanî wek hunermendek ji devera me wê tê binere meselen. Kanalekê li ser YouTubeê veke şopînerê wîna belkî nagihên hezarî, nagihên du hezara. Lê yanî miletê me piranî bi rastî gelek yanî ez vekirî dibêjim bêtir girîngiyê didin hunermendê ku ne ji deverê bin. Yanî ew ne hewcedarî me ne. Hunermendê me bêtir hewcedarî miletê xwe ne. Belê. Meselen deverên me, saziyên me yê ku Yanî bixwazin konsêrta çêkin, heger xwediyê devera bin, xwediyê restoranta bin, xwediyê wek dibêjin yanî muntezehata bin, muntecaat bin, ji hunermendê xwe re ê deverê re wan pişta wa bigirin. Hunermendê giş derve tê ne bi hewcedarî me yê ku ew yanî yanî wek dibêjin ew berê navdar in, ew berê deverê wan xwedî li wa derketin lê em bera xwedî li xwe derkevin. Belê. Belê. Ji xwe em spasiya te dikin Îmad Darî Qurban wego dibêje em bi xêr hatina te dîsa careke din bi bernama Xemla Hunerê. Ji xwe strana te wê hazir bi li vê derê jî em ê xatir ji temaşevanan bixwazin û ji xwe ekîpa muzîkê jî wê hazir bi. Temam Îmad? Em silav û rêzê xwe ji xwe em spasiya wa jî dikin. Tamam. Erê ew na Baş bûn yanî baş derbas bû. Erê ew naaxivin lê keda wa jî xweş e bi rastî spasiya wan dikin. Belê rast. Belê. Li vê derê gelî guhdarvan û temaşevanên hêja ji xwe em digihên dawiya bernama Xemla Hunerê. Hetanî bernamakî din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û şeva we bimîne xweş ana hûn Ji xwe berî vêna jî dîsa em lêborîna xwe dixwazin. Tim û daîm vêna em ji bîr dikin. Spasî ji bo ekîpa muzîkê Mihemed Mihemed Ferîd, spasî ji bo montaj Baran, spasî ji bo kontrol Mistefa, Ana Hûn û Îmad Darî. Tê kişa stranê tê bêjin. Mamoste çima em strankê bi hev re nabêjin? Ti stranekê bêjin. Tamam ka tê stran na Ti stranekê bêj. Hûn mêvanê me ne, hûn dilê me ne. Ê me her carê ana wego dibêje bername a te ye ana. Xwediyê malê jî gerek mêvandar qebûl bike û Strana te nî folklor ka me bi hev re bêjin. Tamam em teşkîl nakin strana xwe nî folklor te çi bêje ez karim li te vegerînim. Stran belê. Ji xwe rîtm Georgînayê. Çi çem ew çem ew Ehmed beg çemê Zaxokê Çi çem ew çem ez qurbano çemê Zaxokê Seryet gundê me Ehmed beg meşyan dihokê Seryet gundê me qurbano meşyan dihokê Yeka di nav da eway Ehmed beg memik kiçkokê Yeka di nav da ez qurbano memik kiçkokê. Wey wey Îmad wey wey tu nemire. Seriyê di gundê me bi Ehmed beg meşya ser bîrê Seriyê gundê me ez qurbano meşya li ser bîrê Yeka di nav de eway Ehmed beg me beg hejîrê Yeka di nav de ez qurbano me beg hejîrê. Çi çem ew çem. Merivek çemkê ji xetarê Ji çem ew çem ez qurbano çemkê ji xetarê Serê di gundê me bi Ehmed Beg meşiyan ber darê Serê gundê me ez qurbano meşiyan ber darê Yeka di nav de û Ehmed Beg memik hinarê Yeka di nav de ez qurbano memik hinarê.